Ceng bikin. Lê ema mixabin Tirkiye tê de rola xwe bi awakî din didîst. Yanî Tirkiye xwest qurix bike, ji xwe re îhtîkar bike. Çû li hember wê artêşa azad, ne ku artêşa azad. Dikarim bêjim ewanê ku du sal in şerê Efrînê dikin, Ketîba Selaheddîn û Ketîba Yûsif El Ezme bi navê Kurd in, hemû murtezeqe ne. Her kes zanê wan yanî. Bi dehan kesê me li Tel Eranê şehîd kirin, bi dehan li Efrînê xelk şehîd kirin, bi dehan li gel DAIŞ bûne, timî li gel DAIŞ bûn. Îro çawa ev na ê werin li gel niha ew bikin ev muşkile ye. Ji bo wê jî niha Erdogan li hember pêşmerga çi kir? Got ez jî van dişînim bi navê Supayê Azad. Bi xwe Supayê Azad nîn, Artêşa Azad nîn, Artêşa Azad bi xwe li wir e. Li Kobanê me bi xwe dît yanî ez çûm bi xwe min çavê serê xwe dît. Artêşa Azad li wir e û şer dike. Bes evanê ki çûne Ne artêşa azad in. Ev çi nandoz in, murtezeqe ne ji bo ku li hember hebîna pêşmerga tiştekî ji xwe re bike Tirkiye va hêza amade kirî ew hêzê ku qe nemobî esasen hemû li cade madê Entabê moderna ji xwe re digeriyan bê kar bê îş û Ebdulcebar Ekêdî jî însanekî faşil, însanekî binkeftî, însanekî terorîst. Bi rastî DAIŞ'î ye. Îro hatî carek din Erdogan ew kire jiyanê û dijî derxist meydanê û wê bişînê Kobanî. Yani ez dibêjim hebûna pêşmerga baş e, gavekî dîrokî ye û dilxweşiya hemû Kurda bû û ez dibêjim ji bo YPG'ê jî pêşwaziyekî baş li wan hat kirin. Lê mixabin heta naka Tirkiyê derfet nedayî ku bi temamî têkevin nav. Belê. Hewa amaje pê çendê da ku hîn bi xwe li Kobanê bûn. Dê şên bêjîn dê şê bû me wesfekê kê rewş li Kobanê çawa ye? Xelk tê da maye tê da nemaye rewşê hêzên YPG çawa ye? Bi şêweyekî giştî. Bi şêweyekî giştî milet tê de heye di nav cergê Kobanî de bêtir li 2500 kes di nav Kobanî bi xwe de bajêr de ye û li qerexê bajêr li kêlek bajêr jî Nîzikê 7-8 hezar kes heye ê medenî ne di nav makînên xwe derê xwe de xew dikin, di nav trêla de xew dikin. Her wiha rewşa wan metirsî ye. Dernakevin jî. Ez dibêjim çima wan dernakevin? Dibê ma zarokên me li vê derê berxwedanî dikin, em kê çawa em kê her ku em bi wan re jiyan bikin. Aliyê YPG'ê, YPG berxwedaneke pir dîrokî dike. Ew tiştê ku YPG dike, ez min ji wan re jî got, min got her kesê ku yekê li ser televîzyonê behsî we bike, gerekê were we bibîne pişt re bila deng kin. Eger netê Kobanê nebînin û berxwedaniya we nebînin, bila çi kes ne li pesnê we bide û ne jî li ser we deng ke. Çimkî kes nikane slogan yanî tiştê ku di wan de heye, qehremantiya di wan de heye, ez jî min dît lê bes ez nikanim tebîr bikim, ez nikanim behsê bikim. Çima? Ji ber ku bi rastî Ew muqaweme, ew berxwedanê ke dikin di dîrokê de nehatî kirin, ji ber wê jî bû bi roja cîhanî ji bo Kobanê sibe de jî dest pê bike. Ev bi rastî cîhan hejand. Ji ber ku dinya kanalê alemê hemû li wir in, li ber sinor in û dibînin, bi çavê xwe dibînin û guhdar dikin ke çi berxwedanî ke. Û jiyana wan jî jiyanekî sîstemlî ye. Di nava şerê de Demê ku ê heye topê dilîze, ê heye şetrancê dilîze, ê heye xwendina xwe dike, kitaba dixwîne, çîroka dixwîne, ê heye yanî jiyana xwe jî temaşe dike, ema dema şer jî şer dike. Yanî demê şer şer cengawer e, demê ku xwendinê jî rewşenbîr e. Û ez dikarim bêjim Federasyona Xwendekarên Rojavayê Kurdistanê Piraniya xwe niha li nav şer de ne, hemû jî xwendkarên zankoyê Helebê û Şamê ne. Yanî ez vê min çavê serê xwe dît û gelek ji wan jî dibê ji me şehîd jî ketine. Yanî niha wa şerê li Kobanê dibê gelek xwendekvanên zankeyê tê de ne. Ango zêde barî zêde barî vê şerê û vê qeyran û vê arîşa niha li Kobanê heye û zêde barî bizavên DAIŞ ji bo kontrolkirina wî bajêrî û zêdetir ji du heyvan e. Di rewşeke xirab de jî jiyan lê nerawestiyaye. Xelkê wê li ser jiyana xwe. Jiyan berdewam e û sîstem jî berdewam e û serokê hikûmetê li wir e, wezîr hemû li wir in. Ev bi xwe çar roja ez mîvanê serokê hikûmetê min birêz Enwer Muslim. Yanî wezîr jî hemû li wir in, karê xwe dikin û em bêjin aliyê em bêjin jiyanî di aliyê mileta jî kar berdewam e û di aliyê YPG. Girêdayî karê xwe dikin û ez dikarim bêjim mîvan jî hatoçûn dikin. Mîvanên me yê Bakur ji Stenbolê tên, ji Amedê tên, ji hemû derê tên. Hemû kesê xwendevan in, kesê mamosteyê zanko ne tên destxweşî li YPG'ê dikin û va kara heye. Yanê jiyan berdewam e. Lê hema şerekî pir mezin e. Şerekî pir bi quwet e. Yanê bi taybet aliyê êrişker çi çekî giran heye hemû bi kar tînin. Bi xwe însan in bê qoral in, bê yasa ne. Yanê ewanê ke êriş dikin DAIŞ yanê tu yasa wan tune. Ji ber ku ji Afganistanê hatine, ji Pakistanê hatine, ji Çîçanistanê hatine, ji welatên derve hatine piranî ew li pêş in ke şer dikin. Ewanê li paş wan ereb in. Ereb jî çi wextî hazir dibin ji bo cihê ku hat dagîrkirin yanê derin talan dikin. Ew jî ê talanê ne. Ji ber wê yekê yanê rewşa wan jî ne li hev e. Yanê di va dawiyê de ez li derê bûm di navberê wan de nakokî derket li Reqê. Beşek dibê bila em paşakişê bikin, em derkevin, beşek jî dibê na em dernekevin. Aniha di navberê wan de ew nexweşî çêbûye. Wan nexweşî çi zî çêbû? Ji ber ku wan pêşbînî nekirin ku berxwedaniyek bi vê rengî li hember wan bibe. Ji ber ku Mûsil 4 milyon kes bû, çar firqeyê Iraqî tê de bûn, hemû bi du saetan hat girtin. Ema Kobaniyê bajarekî biçûk û çekên sivik û hiqasa berxwedanî hember wan kirin. Texmîna wan nebû, ji ber wê proja wan û proja ew welatên ke piştgiriya wan dikin hemû têk çû. Belê, li gorî wekî te çavê xwe dîtî kak Hozan, xelkê Kobanê pêdiviya wan a bi çi heye? Niha de çi ji wan kêm e, çi jê hatiye birîn wekû pêdiviyê serekî? Bi rastî Bakurê Kurdistanê alîkariyê hemû tiştî dikin û BDP û HDP wan alîkariyê pir pir dikin û ji vir jî derman çû der çû bes hema dîsa jî pêwîstiya wan dîsa pêdiviyê milet bi derman heye bi tiştê zaroka heye ez bi xwe çûm jî niha birader niha ew biraderê niha pêş min daxifî got em wekû Encûmanê Niştimanî Kurd li Sûriyê Me alîkariyê wan kiriye. Ez bi xwe çûm. Ez nav milet geriyam. Ez li Elîgorê jî geriyam. Ez li Sirocê hemû geriyam. Ez li wek gundan jî geriyam. Me hemû dîtin. Ê me yî Kobanî. Û tomarkirina dengê wan jî heye li ba min. Û me hevdîtin jî wan re kir. Dibêje tu ji me re nehatiye ji ne çi kes hatiye ji me re nehatiye. Dibê me 20 û herêmê Kurdistan tişt çandine bi rêkê Encûmena Niştimanî Kurd li Sûriyê. Dibê Encûmena Niştimanî Kurd li Sûriyê jî dane 200 xwe û nîvî din jî hinda kirine. Çi kirine ji xwe re birine. Kirine ji xwe re ew yanî. Ema dibê tişt negiştî me. Yanî bes dane 200 xwe. Ê demê te bes biçê dosê te dosê te jî hindik in. Mana xwe wa alîkariya Herêmê Kurdistan. Ji ber wê ew milet dixwaze dibê eger seroketiya Herêmê Kurdistanê û seroketiya hikûmetê Herêmê Kurdistanê gerekê muhasebê wan bike va tişta çima negiştî milet. Yani çima va tişta ne bila lêkolînê ser bikin. Yani daxwaza wan ev bû. Ji ber wê yekê îro tiştê ku tê xwestin ji bo zaroka Ji bo zivistan e. Zivistan e hemû di tirêlê terektora de xew dikin. Bi rastî li ber sinûr me bi çavê serê xwe dît. Yanê wêne jî hene ez ê karim pişt re pêş pêşan bidim. Yanê tirêle çadir girtine ser û tê de zarok xew dikin. Û ji ber şer jî zaten xew nakin. Bi şev xew tune yanê. 24 saet şer e. Yanê rewşeke pir aloz e. Yanê rewşa ku milet tê de dijî rewşeke pir xirab e lê ema moralê wan pir bilind e. Yanî çima? Ji ber ku dibînin YPG, YPJ şer dikin, di şer de ser dikevin û Kobanî hîn di bin destê YPG'ê de ye. Ev hemû dibe moral ji wan re ku êdî ev pêwîstî heye destê Herêma Kurdistanê xweş bê ke derman gelek şandin ev ê va dawiyê û bi taybet li Silêmaniyê me bîst yanê. Wekî din jî ew çekên gihiştin Herêma Kurdistanê çûbûn Ji aliyê hêza dije teror de gihiştin Kobanî ew jî dilxweşîk bû hin ji aliyê YPG de hin ji aliyê xelk de ew jî yanê cî spasî bû. Wekî din ev alîkarî ki niha tê kirin tiştekî baş e berdewam bê bi awayekî berfireh. Kak Hozan suba wekî li bîdata axivnit xwe jî te amaje pê kiriye suba li roja Kobanê hatiye destnîşankirin û ji bo piştevanîkirina Kobanê li gelek welat û li gelek cihan li cîhanê dê Kombûnên cemawerî hêne encam dan. Evê dê çi karîgerî hebît ser rewşa Kobanê? Dê çend karîgerî hebît li ser bi destveînana piştevaniya wan welatên ku heta niha çi piştevaniyek pêşkêşî Kobanê nekirî? Dikar bêjim ev berxwedaniya ku li Kobanê hat kirin dinya neçar kir ku îro wê biryarê bisînin piraniya parlemanên welatên Ewropa biryar dan ku beşdarî vê rojê bin, ev roja bikin rojeke cîhanî. û wê li 30 dewletî cîhanê siba wê bi resmî dest bi vê karî bibê û her wiha di gelek Sazî gelek ewên hikûmî û nehikûmî wê beşdar bin û ev roja wê rojekî yanî selmand ku ne bes Kobaniyê were fermîkirin, doza kurdî li her çar perçeyê Kurdistanê tê fermîkirin. Çimkî di dîroka kurda de cara yekê ye bajarekî kurdî Bi vê rengî cîhan were nasandin û rojekî taybet ji wê bajarî re û hemû piştgirî bikin. Ev jî bi sedema berxwedaniya YPG û YPJ û xelkê Kobaniyê ev hat meydanê û alîkariyê aliyên Kurdistanî ku di aliyê dîplomasî de alîkar bûn. Va jî ez dikarim bêjim ev ê ji bo demê pêş de alîkarîkî baş bê ji bo fermîkirina Rojavayê Kurdistanê û hikûmeta Rojavayê Kurdistanê. Belê gelek spas bo berê Suzan Efrînî rojnamevan û çalakvanê siyasî spas bo hezirbûn û bo ronkirinên hewa. Belê rêzdaran her ji Kobanê digel me de berêz Mustafa Balî rojnamevan dem baş kak Mustafa destpêkê li ser astê şer û pevçûnan de di navbera terorist.